Pirseke min ji Rêveberiya Xweser, ji ENKS'ê, ji HSD'ê û MSD'ê heye. Çi ye ew pirsa min? Hûn fikirîne eger Tirkiye û Sûriye li hev bikin, hûn ê çi bikin? Meselen wê çi were serê Kurdên Rojavayê Kurdistanê? Plana we çi ye? Amadekariyên we çi ne? Çarenivîsa rêveberî û Rojavayê Kurdistanê wê bibe çi? Çima van vê pirsê yan jî van pirsan dikim? Min îro di medyaya Tirkî de gotarek xwend. Nivîskarekî nêzikî Koşka Serokkomariya Tirkiyeyê dinivîsîne. Dibêje, Sûriyê, Îranê û Tirkiye û Rûsya li hev kirine ku Kurd li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê jî nebin desthilatdar. Rêveberiya Xweser, HSD û YPG wê nemînin. Yanî tiştê ku heta niha Kurdan bi dest xwe ve anîne wê ji dest Kurdan derxînin. Ev plana wan her çar welatan e. Nizanim Kurdan ji bo vê yekê çi kirine, çi amadekarî kirine. Rojnameyeke nêzîkî hikûmeta Tirkiyê dibêje Serokkomarê wî welatî Recep Tayyip Erdogan û Serokê Sûriyê Beşar el Esed li ser daxwaza Serokê Rûsya Vladimir Putin wê bi telefonê bi hev re biaxivin. Erdogan jî piştî ku ji Sûçî vegeriyaye ji rojnamevanan re gotiye tevî hebûna hinek grûpên terorîst jî li ser sînorê di navbera Tirkiye û Sûriyê de lê Putin pêşniyar kiriye ku ew bi telefonê li gel Beşar el Esed biaxive. Putin ji her du aliyan xwestiye ku dest bi danûstandinan bikin. Erdogan dibêje, hîn dema danûstandinên rasterast nehatiye, lê dibe ku ew û Serokê Sûriyê Beşar el Esed bi telefonê biaxivin.